Baş be xwendekarên hêja, em bi we re ne îro waneyeke nû ji pirtûka erdnîgarî ya refa heşt, wana pêncem ji beşa parzemîna Amerîkayê, beşa şeşem. Wana me jî ser avhewa û herêmên avhewayî di parzemîna Amerîka ya başûr de. Xwendekarên hêja di wana çû jî me wek me dî me cihê vê parzemînê nas kir, parzemîna Amerîka ya Başûr. Me rûberên wê na, sînorên wê na, taybetiyên wê, awayên rûerdê û ava vê parzemînê de. Ka anha em avhewa û herêmên avhewayî di vê parzemînê de em nas bikin. Pêşî wek me di her parzemînekê de me dît, Karîger in hene ku bandorê li avhewaya wê parzemînê dikin. Li vê de karîgerên ku bandorê li parzemîna Amerîka ya Başûr dikin, li cem me du karîger hene, yek jê cihê erdnîgariyê, karîgera duyem jî ciya. Pêşî karîgera yekem cihê erdnîgariyê ka em vê çawa bandorê li avhewaya parzemînê dikin. Li vê de me got piraniya di wana çû jî me dî, piraniya parzemînê dikeve nîv grovera başûr de. Me got cihê wêna dikeve nîv grovera başûr de. Xêzika a nîvqazbirê di bakurî parzemînê re derbas dibe. Li cem me ev rêgeha karkê ye, li nîvê parzemînê re derbas dibe. Her wiha jî me got rêgeha a kevja li başûrî wê derbas dibe. Li vê de ev veya hişt ku piraniya rûbera vê parzemînê di bin bandora avhewaya rêgehî de be. Avhewaya rêgehî ji xwe germ û bi baran. Ev karîgera a yekem. Karîgera duyem a ku bandorê li avhewaya vê parzemînê dike çiya, cem rêzeçiyayên Andîzê. Rêzeçiyayên Andîzê wek me dît Li seranserî peravên ê rojavayê parzemînê dirêj dibin. Li vê de ev dihêle weke rêbendeke çêdike di pêşiya bandorên ê deryaya û ê okyanosa aram nahêle derbas bibe hundirê parzemînê. Ji ber vê yekê jî em dibînin di rojhilatî wêna baran ziha ye, baran nabare. Baran tune ye. Weke li cem me beyabana a Patagonyayê. Di vê de ziha ye bê baran e. Ev her du karîgerên ku bandorê li avhewaya parzemîna Amerîka ya Başûr dikin. Li cem me aniha heymanên avhewayê germahî, em binerin germahî di zivistanê de û di havînê de çawa ye. Ji xwe pêşî ka em binerin germahî di zivistanê de. Xwendekarên hêja li vir pêşî em nas bikin. Li cem me ev nîvqatbir in. Werz li nîvgirovera bakur werzê salê ne wek berovajî werzê ê di nîvgirovera başûr de ye. An ku em bêjin ana li vê de li ev nîvgirovera başûr li vê de zivistan be wê li perçeya a bakurî nîvqatbirê wê li vê de havîn be. Li vê de werz an ku li her du nîvgiroveran berovajî hev in. Nîvgirovera bakur an ku bakurî nîvqatbirê berovajî werza a salê a li aliyê başûrê nîvqatbirê. Ana pêşî em binerin di zivistanê de, germahî di zivistanê de. Zivistana ji xwe wek me got, zivistana ava başûr, aliyê başûr li vê de zivistan e, wê li vir havîn be. Li vir tîrêjên rokê tîk in li ser rêgeha kevjar ango jî li ser ev perçeyên bakur ji parzemînê tîrêjên rokê tîk in li ser bakurî wêna. Ji xwe her li vê de pileya germahî li aliyê bakur bilind in. Her em bi alî başûr ve diçin li vê de pila germahî dadikeve her her heta em digihên jî Rêzeçiyayên ê Andîzê li vê de pila germahiyê digê asta qeşa girtinê di di van rêzeçiyayan li başûrî rêzeçiyayên ê Andîzê. Li cem me di bakurî parzemînê de jî dewsîneke daketî çêdibe. Ev dosîna daketî jî ji xwe bayên ê bazirganî, bayên ê bakurî rojhilat û başûrî rojhilat dikişîne û li vê de baran lê dibare. Ev jî bayên ê bazirganî. Ji xwe li rojavayê parzemînê jî bayê berovajî li vê de bayê berovajî li başûrî xêzka pehnayî a sîyî. Li başûrî wêna bi bandor e li vir baranê dibarîne bi ser van peravên ê aliyê rojava. Li bakurî vê xêzka asîhî li vê de zihayê baran nava ji ber ev bayên hanê di ber peravan re derbas dibe. Ji ber vê yekê li vê de ceme beyabana Atakama çêbûye. Her wiha jî şepêla a pîro a sar di vir re derbas dibe bê baran e, li vê de baranê nabarî. Min cem ev di werzê zivistanê de bû. Ana ka binerim germahî di werzê ê havînê de. Li vê de dema di havîn de li cem me pila germahiyê li zozana a Berazîlê ye, pila germahiyê bilind e. Li cem me her wiha jî li vê de dewsîneke daketî çêdibe. Bayên ê bakurî rojhilat û ê başûrî rojhilat ber vê dewsîna a daketî diherike û li vê de pir baranên dibarîne li ev peravên wê nê rojhilat. Baraneke pir li vir dibar. Her em alî rojava cî herin ji xwe ev barana hanê kêm dibe ji ber bandorê wêna kêm dibe. Li cem me dîs jî di vê werzê de bayên ê berovajî jî bandor li van piravan dîsa baranê dibarîne ev bayên berovajî başûrî xêzka a penayî a sîhî. Ev germahî bû di zivistan û havînê de li parzemîna Amerîka ya Başûr de. Xwendekarên hêja anha em herêmên avhewayî di parzemînê de nas bikin. Herêmên di parzemîna Amerîka ya Başûr de li cem me herêma yekem herêma nîvqatbirî bibûrîn. Herêma nîvqatbirî ji xwe li vê de wek em nas kiriye xalên sereke hene em nas dikin. Cihê vê herêmê li kur e di parzemînê de avhewaya wê na çawa ye şînatiyên lê çi ne. Pêşî em nas bikin cihê vê herêma a nîvqatbirî. Cihê wê na di kor de Çemê Amazonê de wek em dibînin jî xwendekarên ji her herêmeke bi rengekî ye, zelal e. Ev herêma a nîvqatbirî ye di korta Amazonê de cih digire û li peravên ê bakur û bakurî rojhilat û bakurî rojava cihê xwe digire. Li cem me avhewaya wê na ji xwe germahiya wê na bilind e, hêwîtiya wê na bilind e, barana wê na pir e. Ev her sîk ê germahî û hêwî û barana wê na balkêş in ev vê herêmê de. Ev avhewaya wê na bû. Cem e şînatiyên wê na mîna daristanên ê nîvqatbirê ne weke darên kewçûk. Darên kewçûka lê tên lê şîn tên. Ev herêma a yekem bû a nîvqatbirî bû. Herêma duyem herêma rêgehî. Herêma rêgehî dîska em cihê wê nas bikin li başûrî herêma nîvqatbirî dikeve û li her wiha jî li başûrî çemê ê Orinoco başûrî Zozana Giyana cihê xwe digire. Ev cihê wêna ye. Li cem me avhewaya wêna ji xwe germ e û bi baran e. Şînatiyên lê li cem me savana lê şîn tên. Ji xwe ev savana ji gelek sûdê jê digirin weke çêrgehan e, çêrgehên xwezayî ne di vê herêmê de. Her wiha jî rûbereke baş ji vê herêmê ji bo çandiniya a çay û qehwê tê bikaranîn. Çay û qehwe û kakao jî tê bikaranîn. Ev herêma a duyem bû. Herêma sêyem li cem me herêma a beyabanî. Herêma beyabanî li peravên rojavayî parzemînê ev e, rengê zer e. Cihê xwe li peravên rojavayî parzemînê digire. Ji li başûrî herêma a Lîvqatbirê heta li cem me Xêzka Pehnayî a Sîhî. Ev herêma a Beyabanî. Ji xwe avhewaya wê na germ e û ziha ye. Şînatiyên wê na şînatiyên wê na mîna şînatiyên ê Beyabanê ne. Mîna giyakên stepsê wan a şînatiyên ê Beyabanê. Li vê de ji xwe ev tê naskirin bi Beyabana Atakamayê. Ev herêma hanê. Cem e herêma a çarem, herêma Deryaya Spî. Herêma Deryaya Spî cihê xwe ew jî li peravên rojava digire, navbera xêzên pehnahiyê desî ta çilî. Cihê xwe li vir digire, avhewaya wê na havînê germ û ziha ye, çilê wê jî bi hênik e, bi baran e. Şînatiyên wê jî mîna daristanên ê pelweşîn in li ev herêma a Deryaya Spî. Herêma a çarem li cem me herêma a hênik ber bi sar ve. Herêma hênik ber bi sar ve ev e. Li peravên rojava cih digire li aliyê başûr. Ev herêma hênik ber bi sar ve. Zivistan avhaya wêna çawa ye? Zivistana wêna sar e û havîna wêna jî hênik e. Û bi baran ji xwe li vê de baran di zivistanê û havînê heft wa ditê, di seranserî salê baran li vir dibare. Şînatiyên wêna mîna daristanên ê tîkel in, mîna daristanên ê qoçîn e û ê pelweşîn herdu li vê de şîn tên. Ev her pênc herêmên ê di parzemîna Amerîka ya başûr de bû li cem me, herêma nîvqatbirî, a rêgehî, a beyabanî, herêma Deryaya Spî, herêma hênik ber bi sar ve. Ji xwe hinin herêmê din jî hene wek herêma a nîv beyabanî, wek em dibînin li vir herêma a parzemînî û herêma a beravî a hênik li vê de cihê xwe digirin. Ev herêmên ê di parzemîna Amerîka ya Başûr de bûn. Xwendekarên hêja wana me li vir bi dawî dibe. Di vê waneyê de me ser avhewa û herêmên avhewayî me derza xwe, me wana xwe da. Cem me pêşî karîgerên gobandor li avhewaya parzemînê dikirin. Peymanên ê avhewayê û herwiha jî herêmên avhewayî di parzemîna Amerîka ya Başûr de. Ma bibînin di waneyeke nû de hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.